Îro Rêveberiya Xweser li Tebqayê civîneke giştî li dar xist. Endamên Rêveberiya Xweser, saziyên wê, nûnerên hêzên ewlekariya hundirîn, hêzên leşkerî, meclisên herêmî, bi sedan şêniyên kantonê jî tevî wan beşdarî ew ê civînê bûn. Cîgirê Hevserokatiya Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweser Hesen Koçer di wê civînê de got ku divê peymaneke civakî ya nû a Sûriyê were sazkirin da ku baweriyê di navbera gel û dewletê an jî hikûmetê de ava bike. Cîgirê Hevserokatiya Meclisa Rêveber Hesen Koçer got ku divê peymanek civakî ya nû a Sûriyê were sazkirin ku baweriyê di navbera gel û dewletê de ava bike. Her wekî diyar kir ku Rêveberiya Xweser piştgiriyê dide Yekîtiya Sûriyê û parastina mafên hemû şêniyan. Koçer piştrast kir ku ji bo parastina mafên gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê û parastina destkeftiyên wan ew alîgirên diyaloga bi hikûmeta veguhêz re ne. Her wiha piştrast kir ku di vê qonaxa heyî de ji bo xurtkirina van mafan û misogerkirina parastina wan di destûra nû ya Sûriyê de hîna bêhtir xebat hewce dike.